Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyê didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Hêja hûn bi xêr hatin bernameya me ya binavê bi Doktor Evdilçebar Boran re sobetên Remezanê. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja birêz Doktor Abdulcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê din bextewariyekê mezin a bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Em jî ji we hemûyan pir û pir ji dilê xwe hez dikin. Em jî ji ber vê bihevrebûniyê hend û şikra xwe ji revê xwe re dikin me xweş dît. Xwedî tahana carekê din di sohbetekê de em anîn cemhev ji ber vê em hend û şikra xwe ya bêdawî ji wî re dikin. Em ji we pir û pir ji dilê xwe hez dikin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xocê me yê muxterem, em îro dixwazin li ser mijara gelo di roja me de hewcedarî bi murşîd heye. Bisekinin. Gel hûn münasib bibînin, em dest bi pirsa xwe ya yekem bikin. Di roja me ya ku gihîştina agahiyê pir rihet e, eger em bi serê xwe Qur'ana Kerîm bixwînin û îbadetên xwe bikin, gelo Xwedê qebûl nake. Me hewcedarî bi murşîd heye. Helbet, yanî eger em bi serê xwe Qur'anê bixwînin, em karin bixwînin, em karin îbadet jî bikin. Lê gelo em karin hev bi xwe dîn bijîn. Ne mimkûn e. Di dirêjahiya dîroka mirovahiyê de em di kîjan dewrê de bijîn jî. Eger em bixwazin înê Xwedê ezelî û ebedî bijîn, ku Xwediyê dîn Xwedê ye. Xwedê Teala tabîbûna murşîd kiriye fes, yanî her dem ji sedî sed hewcedarî bi murşîd heye. Erê bi rastî jî Sultanê Emirên Alman cid murşîd e. Xwedê Teala di deh ayetan de yê ku murşîdê wî tune be di delaletê de. Niha mirov li nivîsên Qur'anê dinêrin nivîsên Qur'anê ji nivîsên ku mirovan nivîsandine ji hev dernaxin. Pirtûkên ku mirovan nivîsîne gotinên mirovan wesanên mirovan dihewînin. Lê belê di hala jiyana dînê Xwedê de hemû pirtûkên pîroz ên ku hatine şandin wehî in. Wehî gotinekî ku ji sedî sed rast e. Gotinên mirovan jî zen in. Resulê Xwedê ji zenê dûr bikedin, zen derewê herî mezinî gotinan e. O dîsa di hedîsek şerîf de, yanî peyvên herî rast Qur'ane ku wehiya pirtûka hadê ye, hîdayetkar û murşidê herî xas jî Sultanê Nebiyan pefenderî me ye. Ya mayî bidat dalalet e. Dalalet jî mirovan dibe canimê. Wê demê hin wezîfedarên dînî yên ku bihînkirina dîn ve wezîfedarin dibêjin, Xwedê dixwaze ku hûn bi aqilê xwe bikar bînin. Yanî hewce nake ku mirov serî li kesî bide û bidin tabiyê kesî, tu Qur'anê bi aqilê xwe bixwîne nû dînê xwe bijî. Xwe û birayên min îndelan ev gotin di tevahî li dijî Qur'anê ye. Dema em li hemû ayetên Qur'anê dinêrin. Nabêje tu xwe bi xwe Qur'anê bixwîne, bi hapilê xwe dikar bîne. Waye Sûreya Kehf ayeta sed û deh. Xwedê ji Pêxember Efendiya me silavên Xwedê lêbin dibêje. Bêje ku ez jî wekî we beşerekî me, lê benê cudahiya min ji we. Ji min de tê wehîkirin ku îlahê we îlahekî yekane ye. Yanî wehî ji we re nayê Xwedê wehî dike min. Îjar her gotina Resulê Xwedê wekî ye. Qur'ana kelema ku Xwedê şandiye jî wehî ye. û mirov di hala destpêkê de nikare ji Xwedê wehiyê bistînin. Her kes ji şeytan wehiyê distînin lê ji xwe de wehiyê nastînin. Heta kengî, heta ku bigihîje ji zikra daîmî. Wê demê heta ku bigihîje ji zikra daîmî. Dê guman ji bo kesî ku dixwaze dînê xwe bielime û bijî tabîbûna murşid ji sedî sed ferz e. Tu bi serê xwe Qur'anê bifrîne ayeteke Xwedê bi vî rengî tune ye.
Di sed salên belî de tenê ilmeke dîniya ku li ser zenî alavûyê çêkirime. Lê belî Qur'ana Kerim murşid ferz dike. Gehiştina murşid û tabîbûn tune de nemumkin e ku mirov bemimîn. Ne berser de jiyanê de gehiştina rê mirov vatê Xwedê jî nemimkûn e. Di Sûreya Zûmer ayeta pêncî û çaran de berê xwe bêtinca bîfle teslîmî wî bidil. Murşid ew kes e ku li ser rûyê erdê Xwedê temsîl dike. Murşid rûya bedena xwe ya fîzîkî, nefsa xwe û îradeya xwe jî teslîmî Xwedê kiriye. Ji ayê Xwedê ve ji bo îrşadê memûr û mezûn hatiye kirin. û Xwedê Teala îtaatiya wan li ser me ferz kiriye. Waye di Sûreya Nîsa ayeta şêst û çaran de em Resûlên xwe ji bo ku mirov îtaatiya wan bikin em dişînin. Her velî Resûl murşid e. Erê yanî Xwedê Teala dibêje me îtaatiya murşid ferz kiriye. Qur'ana Kerîm murşid ferz kiriye. Değiştina murşid tabîbûn bi îzna Xwedê wezîfeya her kesî ye. Wê demê çi nazime ku bêkirin. Gerek ew kes bigihîje murşid û tabî bibe ji sedî sed ji emrê wê re îtaat bike. Çimkî îtaata murşid tune be teslîmiyeta rû jî tune. İtaata murşid tune be teslîmiyeta nefsê jî tune. İtaata murşid tune be teslîmiyeta îradê jî tune. Yanî murşid di serî de dawetî Xwedê dike rûyê xwe teslîm bikin. Kesê ku îtaat kiriye, îtaatî Xwedê kiriye. Murşid dibêje bedena xwe ya fîzîkî jî teslîmî Xwedê bikin. Kesê ku îtaat kiriye, îtaatî Xwedê kiriye. Murşid nefsa xwe teslîm bikin. Kesê ku îtaat kiriye, îtaatî Xwedê kiriye. Murşid îradeya xwe jî teslîm bikin. Îjar di her çar teslîmiyetê de jî murşid ferman dide, dawet dike. Kesê ku vê dawetê bicîtîne û îtaata murşid dike di rastiyê de îtaatî kî kiriye? İtaatî Xwedê kiriye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Hocê me yê muhterem, gelo ji bo kesê ku pexemberê me silavên Xwedê lê bin hez dike, mimkûn e ku li dî jî murşid be. Gava ku em li Qur'ana Kerim dinêrin, di rastiyê de ji bo kesê ku pexemberê me silavên Xwedê lê bin hez dike, ne mimkûn e ku li dî jî murşid be. Gerek nebe. Çunkî di Qur'ana Kerim de di Sûreya Neşemsêyan de ev ji nefsa xwe napeyive tiştê ku ew dibêje wahî. û Ahzab 21 de kesên ku Resûl ji xwe re dikin mînak, Resûl ji bo kê mînak e? Ji bo yên ku dixwazin bigihîjin, yên ku rûyê xwe digînin Xwedê û yên ku Xwedê pir zikir dikin, Resûl mînak e. Yanî em ê wiha îfade bikin. Ji bo yên ku rûyê xwe û bedena xwe ya fîzîkî teslîm dikin, Resûl lê Xwedê mînak e. Ji bo yên ku nefsa xwe teslîm dikin, îradeya xwe teslîm dikin jî, Resûlê Xwedê mînak e. Di Tevbe sedon de Pexemberê me silavên Xwedê lê bin duwê îstîkametê de bir hedîsên wî hene. Dibêje ku piştî min nebînoyên helîfe wê werin. Her kî tabiyê wan helîfeyan dide, tabiyê min bûye. Her kî tabî nebe îsyanî min bûye. Di hedîseke xwe ya din de jî mijarê temam dike. Her kî tabiyê wan îmaman bibe, ew wê bigihîje hîdayetê. Her kî tabî nebe, wê li ser adetên cahiliyê bimirin. Yên ku wê rû bidin we wê werin, wan bigerin û bibînin. Her kî ku îmamê zeman nas neke, ew wê li ser standartên cahiliyê bimirin. Wekî ku em dibînin, di her du rewşan de jî tabîbûna murşid tekas ferz dike. Pexemberê me silavên Xwedê lê bin ji xwe de nedipeyivî, Xwedê ew dida ahaftin, dibin teserrûfa Xwedê de bû. Di Sûreya Ahzab de jî Xwedê Teala ferman dike ku ew mînaka herî xweşik e. Îşar ji bo kesên ku dixwazin bigihîjin Xwedê û kesên ku pir zikra Xwedê dikin, di Pexemberê me de mînakek pir xweşik heye. Tabî suneta min û suneta xelîfeyên Raşîd ku piştî min wê werin bidin. Sahabeyên min mînûs têrkin li asman, hûn tabî iki canîbê bin, hûn ê bigihîjin hîdayetê. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Hocê me yê muhterem, mirovên serdema me bi gotina dilê min pakîje li teselliyekê digerin. Lê di kurahiya xwe de tendasiyekê bidijîm. Vê reçeteya murşidekî gelo karin şifaya heqîqî bibînin. Na, vê reçeteya murşidekî gihîştina şifaya heqîqî nemimkûn e. Çînkî murşid belê bi xwe ew reçete tetbîk kiriye û gihîştiye şifayê. Yani heger hewca de ku em mînak bidin, îro haniman tiştên paqijîkar ji hev re şîret dikin.
چیمکی او گستیار بکار آنیه و گیشتیه انجامی. مرشد جی به عینی شکلی دراشتی اکود ده کسیندن ده ایشی او بها تجیان آخواد تطبیق کریه. لورا تطبیق یه و گیشتیه انجامی. جی کسیندن ریجی شیرت دکه. هند وظیفه که سرکه وظیفه دارن اف وظیفه جی هودانا جبو بختواربونیه. هودانا جبو بختواربونی بکرن راستیان پیک دی. حتی که اون راستین خوده به جیف بینن کنه بختوار ببن. خودی تعالی به قرآن کریم را همو فرمودین که هون چاوا بختوار ببنده. دیا یکانه که وی و بکه هدیه هاشتونیان او که تسکیه و تصفیه نفس ها پیک بینن. افجی دستی تربیه کرین و ودیا تربیه یا نفس و رجالی هده و تصوراندن و شکل دوم. بی موشد تسکیه یا نفسی نای کرن. ورین ام به هبرند آیتان بنیرن. خودی تعالی افاده دکه که کس نکاره بی موشد نفسی تسکیه بکه. کس نکاره به این مرشد روی خواه بگین آفاده. کس نکاره به این مرشد جه افدوبون شیطان خلاص دبه و ببه افده خوده. کس نکاره به این مرشد تسلیمیت ایراده بکه. به این مرشد تسلیم کرن رو ذات خوده تونه رحمان 33. به این مرشد تسلیم کرن بدن فیزیکی جه خوده را تونه 936. به این مرشد تسلیم کرن نفسی جه خوده را تونه تسکیه یا نفسی اف آیتن او بیای مرشد تسلیم کرنا اراده تونه توبه ست. جبر کو د توبه ست و د سوره یا تاریم آیت 8 ده ام به رسول فدیرنه. خدا جوه راضی به. خودی جوه جی راضی به. خوجی می محترم ملیسر مجاره خو پرش شکلی خو کرن. هکه هم مناسب ببینن ام دخوازم به ویدیوی بوه و تماشاوانین مره پاربه بکن. بری 400 سالان همو صحابهان به تابیبونا مرشد هری مزن گردونی پیغمبری ما هین بوبون و جیابون. لگوری و دروجا مدجی هل جداریا به مرشد هیا. لگوری من تونه بله از ببیجم تونه یعنی وکی کنها هر کسی که دخوازه اسلامیت بجی کاره به هر آوایی بجی. هەیە ji bo ku îslamiyet bi awayê herî baş were fêm kirin ew cê ku ew murşid rê nîşanî mislimanan an ji mirovahiyê bidin. Gerek heben havun halê ciwanên rojame dibînin. گلو دوی دمیده جی دوستیم خودی ین مینا ملانا یونس امره هنه. Dibêjin her ji sed salî carekê tên lê bêguman em nikarin wan bibînin, nikarin wan nas bikin. Heke dostên Xwedê nebûne, dinya li ser nigan nedima. Te beri گوت که دروجا مده دوستیم خودی هنه. لیته گوت که مرشد تننه. ما اف دیگه هن جدانه. از نها او قص آگاهین برفرات تونه لی دوست خوده هیا ام همو دوستین خوده نه لی جدا نه یعنی. گلو لگوری و ام چوا کارن دوستیم خودی ین دوی دمیده مبینن. Tu nikarî zanîbî hûn nikarin rûyê hundirê mirovan zanîbî. براستی هکه تو جمن بپرسی تیتنا وان دویده ما نهاده هنکی به زحمت از نزیده ناکبن کوراهیه یعنی. Ez nizanim divê sed salê de em nikarin wan bibînin wisa xwiyayê. جیومت تشتێک و خۆجیان دە پرتوکاندا دوازاندا دەخۆت بەیان نیێدا قاڵا دەکەن وەکی پرتوک وەکی قورآنا کەریم هات بێنە پرتوکەکێت دن وەرە نەژی پێغەمبەرێک وەرە لێ لە گۆری خۆجێنزن ئێجی شوێ وەرە بچوێ وەرە بەس چ بێژن وێ ئەفتش ببن وێ ئەفتش ببن گەلە کولکولی هەنە مێژوێ من تەبلێ هەم دەبێت وەختا کو از عیبادەتێ دکم ژی وێ جارێتم دخوازم دەفژێ بەردم خوجی می محترم ده هفبیبین ده میوانه کی مگود کو دوستیم خودی هنه لی مرشد تننه. گلو اب هر دو دیگش جهب جدانه. از هر دو تیگه البت جهب نه جدانه. دوستین خودی اوین که هفت گناه و 4 تسلیمیت و خودی تعالی دجین ولی مرشدن او تا آینی دمیده آینی تشتن. تشورا 13 ده کی بری هبده هده گارانتی دکه که وی روی بگینه او هفت گناهین ولایتی هنه. دونستی خودی بونا اولیای خودی ده تشتین جهب جدانه. هر چه فاز خالا دسپیک و دوستانی کاواسی بجی. خودی بولا لنفهم قرآن مجیره ده بیجن اولیابونی که اشتنا دوستانی خودی دکاوا 22 ده دست پیده که. تو زانی که دنابرا مرو و خودی ده تلیکک هیه که 28 کاوان پک ده پیلیکک بلندبون و بلندگرنی. هفت مطامین ولایتی مقام که ایراده جخودی را تستیم کرن. مطامی هفتمین ای ولایتیه. مقام مرشدانه مقام تسلیم کرنا ایلاده مقام حقاتقاتیه جسری حتی بنی همو کناخین ولایتی جعالی خودی تعالی و هاتن فرس کرن فده جوه راضی به خودی جوه جی راضی به خوجمی عزیز. لسر مجاره مده هفبیبینه که میا دنجی هیا. هکه هون مناسب ببینن ام به ویدیوی جی بوشینن. خودی تعالی دبیجه کو کی بخوازه بگی یجه خودی او هفته که کو بگی یجه
مرشد نه تنوی جی نه تیجی حق دکه گاوا کو ام دبیجن خواستنا به هاشتنا خودی اون چی دکن Ji bo gihîştina Xwedê helbet bêguman her ceyî bi murşidekê heye. Tu yê nalê Xwedê bi bîr bînî. Tu yê hemû tiştên dînê me û wacibên wî bi cîv bînî. Ez wiha fêm dikim. Giştin bi mirinê dibe an bi îbadetê dibe yanî qezançkirina cinetê. ما ام نکارم گاوا ساخن بگیجنی Gihîştina gava ku em saxin divê serdema me de pir zehmet e. Lê îbadeta xwe bike tu yê di axîretê de bigihîjî bistînî. Dibêjin gava em bimirin em ê bigihîjin. Bi rastî ez nizanim di roja me ya îro de me kes negihîştiye. ما هون دبیجن ام نکارم بگیجن Em nikarin bigihîjin. Ez texmîn nakim. Ji xwe gava em li ser nimêjê disekinin em ji xwe bi Xwedê re ne. Niha min nimêja xwe kir min rojiyê xwe kir. Eger pereyê min hebe min zekata xwe da. Yanî ez her pênc şertên îslamê bi cîv dînim. Ez çûme hecê. Eger pereyê min heye min ev kirin. Bi îzna Xwedê ez nikarim li vir herim û nikarim bibînim jî. Ez difikirim ku li aliyê din herim. اون دخوازن وکی موز وکی مبلانا ببن Kî naxwazê? Em dixwazin bibin. Lê em nizanin em li ku derê wê ne. Yekî di mizgeftê de tê û dibêje gelo li vir ewliya hene. Di mizgefkê de rûdinê. Piştî demekê yê li kêleka wî dibêje heye dibêje tevî te du kesin. İnşallah dibe ku ez jî bibim ewliya. Xocê me yê muhterem, mêvanekî me dibêje, ez pênc şertên Îslamê bi cîş dînim. Got, li vir ez nikarim bigihîşim Xwedê, lê ez difikirim ku di aliyê din bigihîşim wî. Ma pênc şertên Îslamê ji bo gihîştina Xwedê bes in. ji bo xwedîbûna bahtewariya cinetê jî nebes e. Di hemû pirtûkên pîroz de fermanên armanc hene û fermanên wasita hene. Fermanên armanciyên yekemîn westina gihaştina Xwedê ye ya duyemîn jî tabîbûna murşid e. Ya sêyemîn teslîmkirina rû e ya çaramîn teslîmkirina beden û fîzîkî ye ya pênca teslîmkirina nefsê ye îrşad û teslîmkirina îladê ye. Wasîte an jî wisan e. Lawran niha li heft fermanên armancên di pirtûkên pîroz de binêrin. Lê di aynî demê de heft fermanên wasîta jî di pirtûkên pîroz de hene. Yani di pirtûkên pîroz de çawa heft emrên armanc hene, di pirtûkên pîroz de heft emrên wasita jî hene. Waye emrê wasîta yekem xastina gihîştina Xwedê di Tewratê de di Încîlê dî Qur'anê. Emrê wazîteya duyemîn, eykanîna tovê tovê yan ber murşid. Tewrat, İncîl û Qur'an. Ferman û wazîte ya sêyemîn rûya rast rojî. Hewrat, İncîl û Qur'an. Ferman û wasîte ya çarmîn dimêje. Tevrat, Encîl û Qur'an. Ferman û wazîte ya pênca hecce. Tewrat, İncîl û Qur'an. Ferman û wasîte ya şeşe. Zikat, Tewrat, İncîl û Qur'an û ferman û wasîte ya heftan zikir, Tewrat, İncîl û Qur'an. Di navbera mirov û Xwedê de dûrahiyeke bi heft konaxî ye. Xwestina gihaştina Xwedê, yanî xwestina gihandina rû zezatê Xwedê, konaxa yekem e di gava sêyemîn de pêk tê. Heke ev xwestin tune be, nemimkûn e ku em bigihîjin armancê. Tên şertên Îslamê jî ye hewce ku bêguman bêne bi cihanî. Lê hefeka herî tiştnak a ku Eblîs bi hemû alema Îslamê daye hebûl kirin, ev e ku pênc şertên Îslamê ji bo helasiya mirov besin. Nemimkûn e. Me di vê mijarê de lêkolîn nîşan dabû ku tu kes nikare bi pênc şertên Îslamê tê keve cineta Xwedê. Şertî şeşan zikr e, hextan jî xwestina gihaştina Xwedê ye. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê me yê muhterem. Hirseke bi vîdyoyî ya temaşevaneke me heye ku gihandiye me. Heke hûn münasib bibînin em bi hev re temaşe bikin. Paşê em bersiva wê ji we bixwazin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu xocê me yê muhterem. Em ji we pir û pir hez dikin. Xocê me yê muhterem, pirseke hevalê min wisa hebû. Bi destûra we em karin pêşkêşî we bikin. Hanima min bi cihekî ve girêdayî ye. Ez na. Li gorî dînê me çûyîna jinekê cem murşidekî bêyî destûra mêrê xwe ma rast e. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xocê me yê muhterem, temaşevane me dibêje. Xanima min bi cihekî ve girêdayî ye, ez na li gorî dînê me çûyîna jinekê cem murşidekî bêyî destûra mêrê xwe ma rast e. Li ser vê mijarê hûn çi dibêjin? Erê, heger Xwedê Teala tabîb û murşid ferz kiribe û di deh ayetan de ku dibêje kesên ku tabî nabin di dalaletê de ne, û heger di heft komên ayetan de ku dibêje
جی کو کسین دی دلالتی ده لجانمه و هگر رسول خودی تعالی ده حدیثا شریف ده دبیجه المین علم لسر هر جن و میری فرزه وی دمی اف خوشکامه قرآن دخوینه و دبینه کو تی گوتن کو او پاشیه لگوی ده حیطان کسی کتابی مرشد نابه ده دلالتی ده و لگوی هفت کومین آیتان جی کو کسی ده دلالتی ده جانمه او در روز قیامت ده به هفجین آخواه نای پرسیاری کرن هر کس لسر یواتی پرسیاری کرن وی دمی با آوائی که خوزایی هاو جه که فرمان ربی خواه بچید اینه لو را دلوکمان 15 آنده هگر دی او بعد تا تشتکی کتوب پی نزان بمر را بک شریک کی طاعتی وان نکه ام کارن هفجین جیل بی زیده بکن وای سوره تب آیتا 24 خودی تعالی ده تب 24 ده چه ده بیجه بعدی و زاروکین و دراین و هفجین و ده ها مجور پرس لسر هفجینیه هفجین آتش تره ده بیجه نره و طالبی مشت نده ده به آستنگ وی دمی دنیرن خودی تا آن انجام آیت افخواه بچیل فدینه هگر هزکرین و بان هزکرین و هفجین جواره جخوده جرسول وی و جهاده در ریاوی ده شیرین تر به ایدی لبنده بمینن خودی فاسقان نادینه هدایته وی دمی اف خوشکا میان وی درمان خودی بجیف بینه یان وی فرمان هفجین آقا جف بینه اگر هفجین وی بیجه ناتنواری جم مرشد و دستوری نده و دمی او چلی که هگر بیا هفجین آقا بکر نگوری توبه 24 ده بیک شفاسقو جی کو فاسق وی هر نیجی جانمه مانا حتی هفجین وی کو بجانینا فرمان خودی و جفسکی خلاص بکر دبیک شجینتیان و دبی دنیای دجی بختوار بجی هلبت وی دم تجاری جبر کو هفجین وی دستوری ناده حقی وی های کو هرارا دستوری ندجی دنیسا 8 و 5 ده خودی تعالی بی مجارتی نزمان نقطه هری جرین شفاعت بوین وسیله هدایت کس کدنه او کس هم ده هدایت ده هم جی کاره ببه وسیله هدایت کس کدن وی دمی هگر ده آیت کرین ده ام نبر بانگی همو میرن زوجین کلمه بوداری دکن لحضور خودی تو حقی تو کسی جوتونه کو بده آستنگ لپیشیا توبه کرنه هرجین آفا هگر بون تابی مرشد نبن جی کو بونی هرنی چانمه جبر کو و دستور ندایه هفجین آفای جی اون مجبورن کو جزای وی جی بار بکن وی لمی آستنگ ندن کو هفجین را تیکرن تصوفی اس بوندی خانمان دکم هگر هفجینی و دستوری ندوه اون جوان را بیجن کو جزای نه تابیبون و مرشد جدو آلین جدا و جانمه ما تو کاری من ترویج نتا خودی تنلی کاری وی دمی بهیله از هرم طبیعی مرشده ببم. تبی که ورجی را گوت به او و خواستن آخوا آنی به زموجی هگر او دستوری نده تشتی که گرک کن بکن به دستور اوی طبیعی ببن. هون مجبورن ریک و یادنتنه طبیبون مرشد فرزه و دی رازی به. خودش وشی راز بده. اوجه میه مخسترم لسر مجاره مده حبی بینه که می از کاکیادن جی هیا هگر هون مناسب ببینن ام دخواستم وی ویدیوی جی بوشینن دما ام لقرآن کریم دنیرن ام دبینن کجبو ستراندن دلی مج تاریان درس ذکر پرتدین لگوری و ذکر کرن چی جمرو را پیدا دکه آرامیه دده مرو دلوی پاکش دکه بختواریه دده شخرابیان دور دخه حقاسیانی بگوری من هگر هون هاتم نمیج بکن و ذکری خوشی بکن اوی زراری نده وی ساخلم به گاوا ام دست به ذکری دکن از جبو خود دبیجم از دوی باوریه ده مکو وکی از آرامیه دبینم گلو او تفگرین مجید گوهرینه درگالا فکی کلمه بێگومان تevgerên mirov diguherîne gava mirov serê xwe datîne ser wê rêyê hemû tevgerên te diguherin fikrên te diguherin çimkî ez salên xwe yên ciwaniyê difikirim jiyana min a niha pir guherî ye zik mirov hinekî bêtir yanî ne hinekî bêtir gelekî değiştî dike nêrîna me diguherîne şikrî nêrîna me ya de mirovan Paşê cana imtîhan serîme tendahîtên li borî ve gerek em çawa bifitirin ام صابر بکن شکر بکن ام بیجن جه خودی هاتیا می دریا خود بردوام بکن تشتکی کو مرو بکتونه
Misal em ê bêjin ku ereba me hat dizîn, heger em bikin, gelo em dîsa jî dibin bextewar. Wekî mirov, gava ku em tiştekî wenda dikin, em karin xemgîn bibin lê em hemûyan ji Xwedê zanin. ji ber ku çavê min qet li malê dinyayê tune, ji min re ne tengasiye. Carekê ereba min hat dizîn, ez derketim derve, ereba min li ber derî tune. Vê ca, bi şansê nikaribûne bibin 15 sal berê. Du zikak li paş nikaribûne bişixulênin û hiştine, lê hesteke ne baş e. Hocê me yê muhterem mêvanekî me got, ereba min hat dizîn, nikaribûne bibin lê hesteke ne baş bû. Gavan rastî bûyerên bi vî rengî tên, gerek em çawa bifikirin. Di Sûriya Bakara ayeta 216 de wisa bûyer hene ku wa xemgîn dikin. Wekî di bûyera dizîna Erebê de belkî jî ew bûyera ku hûn jê xemgîn dibin heyl be. Wisa bûyer hene ku hûn pê kevxweş dibin, hûn zen dikin fêrê, belkî jî şev e hûn nizanin rebê we zane. Ya ku diziyê tike pê kevxweş dibe, lê derejeyan wan da dike şer e. Kesê ku ereba wî hatiye dizîn jî xemgîn dibe. Lê belê tevî ku xemgîn dibe jî derejeyan di dest daha fêr e. Ji ber ku pîvana xêr û şer a Xwedê Teala ev e. Hêr her tiştek ku derecan dime di dela zençkirin me hemdîn bike jî neşa bike jî. Şer her tiştek ku derecan bime di de wendakirine me xemgîn bike jî meşa bike jî. Wê demî Xwedê Teala salê carekê an du caran me îmtîhan dike di Tewbe 126 de. Îjar di nokta îmtîhanê de gava ew musîbet lê dide ew kes. Derz digire û bêje ez ji bo Xwedî me wî demê deriyê rêya ku ber me Xwedî ve dere jê re vedibe. Welî Teala wî yekî ji me dixwaze. Ji bîr nekin ku Xwedê zilmeyê li kesî nake naxwaze kesî ferdîn bike. Di her bûyera ku li derdora me dide jîn eşyariyek û nîşanek wî ji bo me heye. Xwedî Teala bi ayetên ku daye mirovan dixwaze ku ev rojbêtir bi ser bikedin. Mirov pêşî pêşve dibe, paşê barê wî bar dike. Em mirov wekî bûyerên ku me kevxweş dikin fêrin, bûyerên ku me xemgîn dikin şerin dinifînin. Lê belê ev nirewandin bi temamî şaş e. Nîşanek û sal de Kur'ana Kerîm de tune ku dibêje bûyerên me kevxweş dikin xêrin. Nîşanek û sadîsa di Kur'anê de tune ku dibêje bûyerên me xemgîn dikin şerin. Îjar ya girîng ew e ku mirov karibe di pîvanên Xwedê jiyanê bijî. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji wê jî razî be. Xwecemeyên delal pirsekê bi vîdeo ya temaşevanekê me ya nû heye. Ger hûn münasib bibînin, em bi hevê temaşe bikin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu xoceyê min ên hej. Bi hurmet û hesret destên we yên pîroz maçî dikim ez ji we ji dil pir û pir hez. Firsek mêzikekî me heye. Gava bi yekî ve têngirê dan mayî dî em ê nikaribin bi aqilê xwe bikarbînin. Aqilê me mecbûrin her tiştî jê bipirsin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hocê me yê muhterem, temaşevanê me dibêje, gava bi yekî ve tên girêdan, mayî dî em ê nikaribin aqilê xwe bikarbînin, ma em mecbûrin her tiştî jê bipirsin. Helbet no. Xwedê Teala di Yunus de ez ezabê didim wan kesên ku aqilê xwe dikarînin. O di Sûreya Enbiya ayeta heftan de tekev hûn nizanin ji alê zikrê bipirsin. Niha ku em di çarçobeya ayetan de lê dinêrin, di hedîsa Resûlya Xwedê de rêya xinasbûna ji nezaniyê pirsîna ji alê zikrê ye. Wê demî mirov nizane, yek bi aqilê xwe bigîje zenaxweya li ser wî mijarî. Du aqilê xwe dikar bîne û ji alê zikrê bipirse. Çi ye ku aqilê xwe bikartîle? Yê ku ji alê zikrê dipirse. Mirov dema tu bêjin aqilê xwe bikar bîne vê yekê tehem dikin. Yanî mirov wê aqilê xwe bikar bîne û serî li aqilê murşîdê xwe ku wekî aqilê kesekî din tebûl dike nade. Dizî awayî wê aqilê xwe bikar anîbe. Pir xweş e niwaze lê belê emrîke bingehîn a Xwedê heye. Xwestino gihiştino Xwedê. Gelo hûnî ku aqilê xwe bikartînin hûn dixwazin bigehîjin Xwedê, yanî heke hûn naxwazin yedî mesele qediya ye. Ev tî vê maneyê ku hûn aqilê xwe bikar neynin. Di sûreya min ki ayetên heşt neh û dehan de nezîr tê. Hişyar dike heger hûn nexwazin bigehîjin cihê ku hûnê herînê canime ye, ew jî li ber radibe û dibêje Xwedê tiştek te nexistiye. û wî sûda dike lê dere canimê. Ji ber ku daweta wî qebûl nake, ji ber ku hişyariya wî fem nake. û di canime de îtiraf dike. Heke me bibîstano û aqil bikirano. Yanî heke me daweta wî qebûl bikira û aqil bikirano. Îro em de canime de nedibûn. û mehabin xinasiya we jî nemimkûn e. Ji bo kesên ku aqilê xwe bikar nayînin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be.
Xocemeyê muhterem em hatin dawiya bernameyekê xwe ya din. Ji bo van agahiyên bihayên ku we dane, em pir spasiya we dikin ew gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin înşallah. Em hamd û şikrên bêdawî ji Xwedê re dikin. Em gihîştin dawiya sohbetekî din. Bi daxwazakan di bernameyekê din de dîsa bi heve bin demeta feza zelewata û hemû xweşikbûnên Xwedê em ji dilê xwe ji we pir hez dikin. El-Fatiha ma'a selawat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet, bi hêviya kom sibê dînî saetê de di bernameya me ya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Abdulcabar Boranrê dîsa bigîjîne. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî dil bixwazin bigihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.